Bismillahirrahmanirrahim. Bîneran dî bîrweriyet Remezanê û Adarê ev rûke em ê li mizgefta Barzan. Ev mizgefte mizgefta kevn e. Ev mizgefte cihê daxê ye lîf pêzanîna du cayê hatiye xirabkirin. Cara ewlîka wextê nîzamê Be'sî sala 63 wextê bombebaran kirî ya herifandî. Neqla du jî wextê sala Enfalet nexweş 1988. Hema yekcar hate paqandin. Sala 1991 yê hatiye avakirin ser tasmîma kevin. Berê yê û kilsê bo vê gavê ya bi çimentoyê hatiye avakirin. Ev mizgefte mizgefteka mezin bû, cihê qutabê gelek lê hebû û Şêxê Barzan û babê û babîr tu hemiya li vêrê xwendî û li vêrê nivêj lê kirîn. Bo nimûne Şêx Ebdulselamê Êkê û birayê wî Şêx Ebdurrehman ew şî master e ku kuret Mela Ebdlayî ne û Mela Ebdla kurê Mela Mihemedî ye. Mela Mihemed bapîrê we ye mezin ewî îcaza ilmî ya ji Mela Yihê Mizirî wergirtî çi zivirte sala 1825 heta 1830 yanî ev e berî nêzîkî 200 sala ye ku îcaza ilmiye dayê. Piştî wan e wan terîqa Nexşebendiya wergirtî Şêx Ebdurrehmanî û Şêx Ebdulselamê Êkê terîqa Nexşebendiya wergirtî ji ka du rîwayetê de hindekî dibêjin ji Mewlana Xalid ya wergirtî Mewlana Xalidê Nexşebendî Caf ev bi nav û deng hindek jî dibêjin ya ji mala Nehrê Şêx Tahê Nehrî ya wergirtî. Ev mizgefte em şên bêjin cihê pêkvejiyanê bû çawa? Ser wê de ev e kenîsa Mesîhî ya dihê li vêrê ya fala ya li vêrê mewcûd hêşta şînwarê tu yê dimayîn. Kefte muqabilî mala Şêx Mihemedî babê Mela Mistefayî û piştî wê Mela Mistefayî piştî xanî Şêx Mihemedî hatiye xirabkirin. Şer û pêkdadanê di navbeyna Barzaniya û navbeyna dewleta Osmanî û dewleta Şaha Melekî ya Iraqê û Nizamê Cumhurî. Li vêrê muqabilî kenîsê, kenîsa Barzan. Çunkî ji der dibêjin li Barzan du kenîse hebûn û kenîştek hebû. Li pişt min jî li vî rexî kenîşta ciya jî li vêrê hebû. Ev kenîşte jî mabû şîn weret wê sala 1945 teyaret Iraqê li şoreşa Barzana duwê burdiman kir û êkê Barzaniyê bisilman tu wêrê ve şehîd bû. Kenîşta ciya ve. Yani sekê çawa nizîkî kenîşte Mizgeft, kenîse her sê pêk ve. Çingî Barzan ev her sê dînê semawî yê esasî li vêrê bûn û pêk ve jiyan. Û heta li vêrê jî kanîka ciya hey û kanîka mîra hey kanîkê wan nêzîkêk bûn ya ciya ciya ço av bi xwe lê dibir û serê xwe lê şîştin. Bi rex wê ve kaniya mîra hebû ya bisilmana bû her du kanî jî vê gavê yê mayîn. Li vêrê ev turasê Barzanê kevin û yê ciwan Welê kir ku û terîqa Neqşebendî welê kir ku bu'reka sewrî ya şoreşgêriyê li virê rabit ji 1870 û tiştekî eva ev nîzalaya kirî û ev berxwedana kirî heta vê gavê. Ev mala vê gavê ev çend e nêzîkî 150 sala ye ya serdesthilatê dikevit û zivirteve sala 1914 Şêx Ebdulselam Hate sêderedan şoreşa 31 32 wextê şikestî careka dî Mela Mistefayê şoreşa 43 heta 46 û ew bû çû Yeketiya Sovyet piştî careka dî agirê şoreşê hêl kire va sala 61 şoreşa Îlonê ya bi navûdengî mezin ku yê beyana 11 Adarê derket û piştî hikûmeta Iraqê ew bû îtîfaqiya bi cih neyna û careka dî bû şer û pêkdadan sala 74 75 û ew bû îtîfaqiya 6 Azarê welê kir ya xiyanî ku hereka Kurdî bişkêt sal 1975 bes careka dî geş bû ve şoreşa Gulanê bi serokatiya kurê Mela Mistefayî Berêz Mesûd Barzanî sala 1976 heta sala 1991 bû serhildan û careka dî Kurd gihişte mafê xwe sala heftê hikmê zatî bû sala 1992 îlana federaliyê kir û heta vê gavê mustemir e û destûriyên hikûmeta Iraqê dan pê dan pê kir, vê gavê jî hikmê federalî yê li van tanqê hatiye çespandin û yekemîn parça Kurdistanê ku şiya mafê xwe wergirt, bi rêka vê malê hate wergirtin.